Denge gel, denge Kurdistaniye. شنونده چون رادیو دنگ گلدن باشگودارین هجا ایرو ده گلان 2025 ملی بروکسل ساعت 11 لامد 12 امینو چندنا و روجه پیشکش بیلکندم دم آزادی اره براپویه ارن کسکین گوت و دولت ارکاخو پیک بینه هر سوکا کومالی مافه مروان ایهاده پارزر ارن کسکین پشت داخویانی پیک که جان سر آقبی کسکین و هاد بیجه او کنگوره گاوه که پر گرینگه گلو او گاو بسر خو بسه دوی او یک بینی قاش کرن دوی سیاسی جبو بجیهانی وان ارکین خو بجیه بینه تو پیمانین کو امضا کرنه بجیه ناینه دوی هر تشتی گرتین بری هر تشتی گرتین نخواهش ورن بردان دوره هم گرتین سیاسی سربست بن بردان قانون تکوشنا ایالتیجی ترور دوی یک سر برا کرن ارن کسکین وها درجه خفتنا خودی که او نای واتی بداوی بونا تیویرا سیاسی کرد تی واتی بداوی بونا تکوشنا چکداری جنها و پیوه دوی دولت جی جبو وی هاویردور آشتیانه به ارکا خود بگره دوی او پیواجو جاری همو بشین جواکی و به قبول کرن دوی همو در دورن سیاسی و جواکی پیواجوی همبز بکن و جبو پیکانین دموکراتیک هول بدن ارن کسکین تکیلداری آزادی ریبرا پودیجی و هاد بیجه دادگی همافه مروان اروپای جزای کوج 25 سالان زیده تر بدومه و که اشکنجه قبول دکه جبر وی که دوی ترکیه درباره مافه هیویه ده دملدز رزیگنامه آن چه بکه کنگره PKK دمانشتین جیهان ده جیه خواه سرکه گرد. PKK de daxiyaniya xwe ya doh dera gand ku Kongreya Duwazdemîna PKK di navbera pêncû heftê gulanê de pêkaniye. Di daxiyaniyê de hate diyarkirin ku hûrgiliyên derbarê Kongreyê de wê di rojên pêş de werin parvekirin. Ragahandina li darxistina Kongreya PKK bû rojeva çepemeniya cîhanê. Ajansên nûçeyanê navneteweyên wekî Reuters, Associated Press, AP geşedan kirin manşet. Bi taybetî Kongreya ku hate diyarkirin piştî banga rêbera popêk hatiye di navbera pêvajoyên çareserî û muzakereyê de wekî geşedaneke balkêş hat şîrovekirin. Ajansa nûçeyana navenda wê İngîlistan Reuters biryara Kongreya PKK wekî piştî banga bêçekbûnê ya serokê PKK'yê li girtîgehê biryarên dîrokî yên Kongreya PKK-ya Kurd weşand. AP ya navenda wê Amerîkayê jî bi sernavê Koma Milîtanan a PKK beriya teyîdkirina belavbûnê biryarên dîrokî girt daxiyaniya Kongreyê kir rojeva xwe. Radyoya Devletê ya Fransayê jî bi sernavê PKK ragand ku ji bo fesîhkirina xwe Kongreya xwe bi awayekî serkeftî pêkanî kir nûçe. Di nûçeyê de hate destnîşankirin ku Kongre bi banga rêbera Pokom bûye û cih ji bo sernavê sereke yên daxiyaniyên piştî Kongreya PKK jî hate dayîn. Ji çapemeniya Fransî di nûçeya Courrier Internationalê de jî hatiye diyarkirin ku PKK bi armanca aştiyê Kongreya xwe ya duwazdemîn pêkaniye. Di nûçeyê de îşaret bi daxiyaniyên dem partiyên derbarê Kongreyê û êrişên hewayên Dewleta Tirk ên li ser herêmên parastinê yên medyayê hat kirin. Rojnameya Amerîkî di Washington Post geşedan bi sernavê Koma Milîtanan PKK beriya piştrazkirina belavbûnê biryarên dîrokî girt da. Di nûçeyê de îşaret bi banga dîrokî ya rêbera pohatkirin û hate diyarkirin ku PKK wê di rojên pêş de biryarên ku wergirtî bi raya giştî re parve bike. Her wiha îşaret bi hevcedariya verastkirinên ji bo serkeftîbûyîna pêvajoya PKK hat kirin. Rojnameya Katimîrî ya Yunanistanê ajansa me anefe wekî çavkanên nîşanda û Kongreya Duwazdemîna PKK bi sernavê PKK biryarên dîrokî wergirt ragihand. Al Monitora Amerîkayê bi manşetê diyar kir ku Kongreya PKK wekî bersiva banga rêbera poya ji bo bidawîkirina şerê bi Tirkiye re pêkaniye. Rûpela Tirkiye ya Deutsche Welle ku saziya weşanê ya Almanyayê daxuyaniya Kongreyê ya PKK bi sernavê PKK me di Kongreyê de biryarên dîrokî girt da. BBC ya navenda İngilistanê jî di rûpela xwe ya Tirkî de got PKK Kongreya xwe kom kir, biryarên dîrokî hatin girtin.
ل اورینت لجور یا نافندا بیروده دستنشان کرد که PKK کنگره خواه دوازدمین به آوائی که سرکفتی پیکانیه. گلک سازین مدیای نبنتوی دنوچه خود که آژانس همه وکی چافکانی نشان دان دخویانی کنگره یا PKK رانگاندن و بانگ آشتی و جواک دموکراتیک آربر عبدالله öcalan درخستن پیش. Sırrı süre önder Levilen Ture hate biranin libajar Vilen Tur Sivîsreyê bu sırrı süre önder merasma birani hatı darxistin. Merasim navenda civaka Kurta Demokratik a vin terhune hate pêkanîn. Di merasimê de ji bo şehîdên Meha Gulanê û şehîdên şoreşê rêsat girdin. Şemsettin Tunç di şexsê sırrı süreya önder de hemû şehîd bi bir anî got divê bê zanin ku hevrê sırrı şehîdê aştî û azadiyê de lewma em soz didin ku xwedî li vê têkoşînekî û wê ji me re weke mîrate hiştiye berdewam bikin. Ruken Ameji و هدبیجه هر کلیه جیانا خوش بو آشتی و آزادی درباز کرد. مینا کو PKK جی دیار کرد جبو دموکراسیه شهید بویه. کامبار çalganj yani zaman ku em vi jikedavi ya jibo aşti u demokrasiye nastikin pişta haftanan filme beynel minel ku sırı süre önder derhener u senaristi u listikvaniya ve kiriye hatte tamaşekire. Pişti dilgirtina su yek salan hate Wari xwe Yasin dere yek sala 1994 de li navçeya Geveriya Cole merge hat girtin dere du ji girtika Ewliya Bilind Awane pişti dilgirtina su yek salan hat berdan. Dere li Gevere Jaliye Parti û Sazên Demokratik ve bir girseyê hat pêşwazî kirin. Di pêşwazîkirina bicoş de bêhna berduruşmên bijî serok Apho bijî berxwedanan zindanan hat berskirin. Hevseruka Dem Partiye navçeya Gevere Ercan Sevme Jîlber Axivî got em hêvî darin ku ev serbest berdana wê li ber aştiya civaka û azadiyeke mezin veke. Derê jî axaftinek kir û got piştî demeke dirêj weke su yek salan bere ez bi kelecanim ku hatim axa lê ji dayîk bûme û mezin bûm. Ev ne bi durmayînê re alaqedere li gel her tiştî jî jiyanekî hebû. Jiyana li cihêkî mîna girtîgehê zehmete lê bile ger bawerî sabir û nirxên wê hebin wê girtîgeh bibin cihên jiyanê. Piştî axaftinan bi çepikan û tilîliyan pêşwazî kirin bi dawî bû. La Amedê heft xwendekarên zanîgehê hatin bi çavkirin. La Amedê di saetên siharê de di serdegirtinên malan de heft xwendekarên zanîgehê hatin bi çavkirin. Weke hinceta bin çavkirine propagandaya rêxistina hatiye îtakirin hatzanên ku ji bo dosyayê biryara nepeniyê hatiye dayîn û heya 24 saatan xwendekar nikarin bi parêzerên xwe re hevdîtînê bike. Lê emniyetê îfadeya xwendekaran hatine bin çavkirin didome. Navbera Ukrayna û Hungariyê de alozî gûr bûye. Ukraynayê du welatiyên Hungarî bi tewana berhevkirina agahiyên istixbaratî bin çavkir. Li hemberî wê jî Hungaryayê du dîplomatên Ukraynayê bi tewama sigoriyê dersînor kiribû. Wezîrê Karê Derveyê Hunganyayê Peter Siartro ev agahiyê ragihand û got medî sîxurên ku dibin siya karê dîplomasî de li balyozxanê Ukraynayê Budapest dixebitin dersînor kiriye. Îro jî hêzên ewlekarî yên Ukraynayê Sepu ragihand ku ji bo cara yekemîn di dîroka Ukraynayê de wan du dîplomatên Hungarî bin çavkirin hat diyarkirin ku ev dîplomat zilamek û jinekin û her du jî leşkerên berê ne. Li gûrî amarên 2001 nêzî 105,000 welatiyên Hungarî li herêma Sakarbatya Ukraynayê dijîn. Hele godanca menûçên saat 11 pêşkêşkirin ana xatirê